ڕۆژ باش خوێندەکاری منیجا ئەزهێری ماون هەمێ حات و باش بەشامە یا دوویەمینە ji pirtûka rifê hefte dersa yekemîn ji beşa duyemîn hevalê me em waneya me îro bi navê çand û sinc di civaka xwezayî de civaka xwezayî li gorî lêkolîneran tê texmînkirin ku serdemê berî dawîbûna serdemê qeşayê de komên civakî bi rengekî azad û wekhev jiyan e. Ev komên ji war tê gotin kilan. Ev kilanê ha destpêka mirovahiyê ye. Ev komê ha hejmarê endamê wê ji bîst heya sih kesî bû. Ev endamên vê kilanê bi erkên cuda radibin. Jin û mêr di kilanê de bi hev re karê wa jev ne cuda ye. Her kes bi parastinê, nîçîrvaniyê, bijîşkiyê, berperwerdê, erk û berpirsyariyê xwe yên girêdayî sincên civakî radibe. Hevalê min ev di vê demê de em bêjin em bê civaka kilana civaka komînal bû. Ev civakê komînal çawa jiyana xwe debar dikirin, çawa çi rengî li xwezayê dimeyzandin, bi çi rengî jiyana xwe û zehmetiyê di vê jiyanê de derbas kirîn ji ber ku ev mirovê yekemîn bûn li ser vê gerdonê. Em karin bêjin em bê çawa li xwe dinerîn li derdora xwe jî li xwezayê dinerîn bi rengekî zindî. Jê re tê gotin anîmîzm wateya wê anîmîzm yanî li her tiştî dinerîn bi rengekî zindî. Heya li kevira dinerîn, li dara dinerîn, li çi tiştê dora xwe li xwezayê dinerîn bi rengekî zindî didîtin. Em ê îna dema her tiştê kilanê zindî didîtin û me jê re got anîmîzm karê ev kilan jî dire bi demdirêjiyeka gelekî dirêj bihûrt. Ev li gorî texmîna dibêjin dibe ji sedî nod û heşt dirêjayiya mirovahiya kilanê bihûrtiye. Yanî demeke dirêj û zehmet û gelek pêvajoyê zehmet derbas kirine. Em karin em bê zagona fermî di kilanê de çi bû? Her kes ji bo kesî, her kes ji bo civakê û civak jî ji bo her kesî. Bi vî rengî civaka xwe birêve dibirin. Bi vî rengî civaka xwe birêve dibirin û ev civak jî pêşxistinê çandî pêş dikin. Bi rengê komînal, bi rengekî xweşik û azad û wekhev komînal vê civakê jiyana xwe birêve dibir. Em karin dibêjin em bê her tiştê, her zehmetiyê ku di vê civaka kilanî de derbas dikirin dibû çand dijwar û dibû weka rêgezên yekemîn ê çandê di vê civaka kilanî de. Ji ber vê yekbûnê jî û ji ber ku wekhev bûn, ji ber ku azad bi hev re jiyan, ev zor û zehmetiyê ha gelekî derbas bûn. Ji ber ku ev dema kilanê de demeke gelkî zor û zehmetî tê de derbas bûn. Avahewaya wê ne wekin habû, babû, bahoz bûn, em karin bê tirsa ji lawira, tirsa ji xwezayê, ev qas tiştê ha zehmet û zor bi civakbûna xwe kilanê derbas kir. Û ji xwe re jî xistina weke bingih girtin. Ev civakbûna xwe, ev kombûna xwe, ev wekheviya xwe, ev bi hev re jiyan kirin, ev qas zehmetî û zorî bi vê yekbûna ha jî derbas kirin û ji xwe xistina civaka xwe de rêgezên sincî yên bingihîn. Ev qonaxa ha wilo derbas kirin. Em karin bêjin jî bê di vê demê de dema kilanê de çawa li derdora xwe dinerîn, çawa amûrên jî bi re pêş diketin. Ew amûrê xwarinê ê vexwarinê ya ew jî ew amûrê berhevkirina giya, nêçîrvanî, li hevkombûn, ji vê kombûnê ev tiştê ha derbas kirin û civaka xwe êdî berdewamiya xwe pêş xistin û bû çand û bû rêgezên sincî ji war e. Hevalê me ev dersa me bi dawî dibe li bir, dersa me rengekî kurt bû, xweş bû, weke çîrokekê ji we re hate gotin lê di wê demê de ne hev qasî ne dişteqale sêşteqaliya bû rastî demeke dirêj û demeke zor û zehmetî derbas kirin. Em ên ha piştî me dersa xwe bi dawî kir, em ê pirsên xwandinê bi we re çareser.
برسێمەی نەرخاندنێ یێ دەرسا چاند û سنج di civaka xwe zayî be. Pirsa me yekemîn dibêje divê kîlanê pênasa bike. Hevalû kîlan ji komikên civakî pêk tê yên mirovên destpêkê ye. Hejmara wa ji 20 heya 50 kesî bû bi awayekî azad û wekhevî jiyan dikire. Ev pirsa yekemîn bû. Pirsa duyemîn divê di jiyana mirovahiyê kilanê çi qasî dirêj kiriya û bi çi awayê jiyana. Dirêjayiya wê dibêje ji 98% dirêjayiya wê ya kilanê bihûriye. Bi çi awayî em karin bê jiyana wa bi awayekî komînal jiyana. Komînal jî tê wateya ku kombûna mirova ye. Ev jî pirsa duyemîn. Ya sêyemîn dibêje wa divê bersiva rast bi tîpa ra û ya şaş bi tîpa şa nîşan bike. Hejmara endamê kilanê ji 10 heya 20 kesî pêk tê yan jî mirovê ku bi erkên xwe ra nabe mirovekî bê sinc e. Em karin em ya bersiva pêşî bêjin bê şaşa tîpa şaşa ji ber ku kilan ji 20 heya 50 kesî û banîtir de pêk tê. Pirsa me sêyemîn ev ya ba mirovê ku bi erkê xwe ra nabe mirovekî bi sinc e. Şaşa jê re dibêjin ev mirovê ha bê sinc e. Em li vir têne dawiya pirsê xwe nirxandinê yê mijara me çand û sinc di civaka xwe zayî de ez bi hêvî me hûn bimênin di xêr û xweşiyê.